Her bihostekî axa me, her bihostekî axa me de çîrokekî, destanekê, jiyanekî veşartî ye. Mirov berê xwe bide kî derê, kî jê erdê bikole, kî jê kevirî rake, kî jê çîrokê guhdar bike, guhê xwe bide kî jê stranê, remzekî veşartî a jinê a jinan derdikeve pêşberî me. Li axa me ya qedîm de me berê xwe bid em berê xwe bidine kî derê? Dîroka windabûyî ya jinan me pêşwazî dike. Ji bo ew dîroka windabûyî careka dî li ser koka xwe derkeve ser rûyê erdê, pêwîst e em berê xwe bidin çanda kok ya êzidiyatî û em careka dî pirs bikin. Ku hemû ferman destpêkê jinan kirine hedef û bi rêya jinan xwestine civakê bigirin bin tetîra xwe û koka xwe dûr bixînin. Di heman demê de pergala desthilatdariya mêr destpêkê jinên ku pêşengiya civakê kiriye jiyanê ava kirine û bi navê xwe bûne jîn û jiyan. Hedef girtine û xwestine hebûna jinan ji holê rakin. Êrîşê fîzîkî û şerê taybet di nava civaka me de herî zêde jinan bandor kiriye. Zanebûna jinan piçûk hatiye dîtin. Bi bandora zayîndperestiya civakî tevlîbûna jinan ya jiyanê hatiye sînordarkirin. Civakî di pêşengiya jin û dayik bi ziman bûye. Jin bûye kombûn û hêza civakbûnê di nasnameya jinê de îfadeya xwe dîtiye. Taybetmendiyên jinan ku jiyanê diafirîne herdem pîroz hatine dîtin. Pîvanên xweşikî, qencî, rastî û azadiya jinan muhra xwe li jiyana civakî daye. Hezarê salan û ew dîrok di hafîzeya civakê de heye. Her pîrozkirinekê me xwe dispêre rastiya jin û civaka komînal. Esas weke têgeh yanî weke musteleh tê wetaya ji nû ve vejînê û wek vegera xwezayê jî tê zanîn. Tarîfa herî rast a ji bo Ronansasê ew e ku weke şoreşeke zihniyetê were binavkirin. Rêber Apo di Ronansasa Rojhilata Navîn de rola girîng dide ferdê azad ji bo wî ya da wê rizgar bike. Hewl dide bi Ronansasê yekîtiya xweza, civak û ferd çêbike. Bêyî ku ti kes li ser yê dî ferz bike. Di demek ku şerê cîhanê yê siyemîn berfireh dibe, pirsgirêkên heyî milê civakî ji ekolojî, aborûy, aborî, siyasî, parastinî bi zihniyeta baviksalarî mezintir û kûrtir dibe, banga Rêber Apo Aştî û Civaka Demokratîk bangeke dîrokî ye û manifesto serdemê ye. Di heman demê de ji bo tevahî mirovahiyê, gelên bindest û hemû netewan taybet ji bo jinan banga azadiyê ye. Rêber Apo got, Banga Aştî û Civaka Demokratîk herî zêde ji bo Êzdiyan ronansas e û bersiva 73 fermanên Êzdiyan e. Ji bo ku em karibin li hemberî êrîşa bisekinin, niha nekî mesela dinyayekî em tê de, me got destpêka gotina xwe de jî esas Çi nihanekê şer û qetl û xwîn dikin, esas bi mejiyê zilam dikin yanî. Bi zîhniyeta zilam dikin yanî. Her roj mesela qetlîamê ku çêdiben, êrîşê ku çêdiben, qirkirina çandî jî ya ku çêdibe bi destê zilam tê kirin yanî. Destê desthilatdara tê kirin yanî. Ne bi ruhê jinê, ne ku mesela mejiyê jinê, bi eqilê jinê ji bo ku em kariben li hemberî vê bisekinin, esas nihanekê wekî jinên êzdî mesela Dersekî ku em bigirin jî esas wekî hêzên her yekî ji me, ji dayikekê bigire hetanekî bi ciwanekî, hetanekî bi keçekî 14 salî jî lazimî em vê ji xwe re bikin wekî mebdeekî esasî yê ol û erkana xwe. Ji ber tiştê ku mesela me li fermanê de dît, tiştê ku em rastî wê hatin esas ew e ku di dersa jê derîn. Di li ser wê mesela her yekî di gorî derfetê xwe karibê himaye nefsa xwe bike. Karibê mesela me got yanî di aliyê zêhn de, di aliyê mejî de, aqil de dîfaa xwe bike. Ama ya herî esasî jî carekî di tirê de hanekê xeteriyê herî mezin hene. Ji bo kariben parastina cewherî xurt bikene di Şingalê de mesela her jinekî lazimî mesela Ji hemû sîleha bigre, ji hemû teknîkê bigre, ji hemû meselen bêjin rêbazê xweparastinê de lazimî kûrbûyînekî xurt were çêkirin yanî. Her jinekî lazimî mesela di vî alî de xwe berpirsyar bibîne yanî. Em bêjin TAJÊ li ser fikrê Rêber Apo, li ser felsefeya Rêber Apo ji hemû êrîş û planên li ser Şingalê re yanî dibe bersiv û pêşî lê digire, ev bi xwe jî yanî bersivekî herî mezin e. Bi taybet jî em bêjin dema ku jinên Êzidî di fermanê de hatine em bêjin qetilkirin, hatine kuştin û bi sedan bi hezaran heta niha jî çarenûsa wan ne diyar e. Heger îro jin dikarin ji bo mafê xwe, ji bo mafê vê civakê berxwedaniyekî, tekoşînekî bi vî şiklî bikin, yanî em karin bêjin tu kesê jî bi hewa nekir jinên Êzidî karibin bi vî şiklî rabin ser piyan, bi vî şiklî karibin dehwa mafê xwe, dehwa mafê vê civakê bikin. Ji ber wê jî taybetî jî em bêjin rêxistinbûyna jin di aliyê siyasî de û em bêjin taybet jî diplomasî di her deverekî ku em bêjin di cîhanê de bi sazî û dezgehan re rê yanî peywendiyên xwe danî ji bo rengê ji bo dengê jinên êzidî, dengê civaka êzidî bigihînin her deverê ev bi xwe jî em bêjin xebatekî herî serkeftî ye ji bo jinên êzidî.